Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa li pêşberî we ne. Me ji we re tefsîra Sûrê Qiyamet me dikir. Înşallah îro ciyê ku em heftiya derbasbûyî em mane em ê ayetê xwe bidomînin înşallah. Estaizu billah. Feîza bariqel basar ve xesefel qemer ve cumi'eş şemsu vel qemer. Vêca gava çav şaş û zelox dibin. Heyv xera dibe. Roj û heyv li hev tên komkirin. Yeqûlu l-însanu yewmeîzin eynel mefer. Ha wê rojê însan dê bibêje ma gelo cihê revê heye? Gelî biraya di destpêka ayet ayetê de ku Rebbê Alemê got feîza beriqel beser. Vêca gava çav şaş û zeloq dibin. Malûm e di zimanê erebî de beriqel beser dema ku birûsk diveje li asîmana te dî ew şewqa wêneqê çavê însana jê diqemişin, çavê însana jê delin. Îdî malûm e ev nakê yanî însan ji ber ku pê re pê re çêdibe, tu hîç hêviya tu nakî û ji ber xwe ve mîsala em bêjin asîman bi şewq dibe, çavê însan wilo em bêjin vekirî dimîne ji ber heyreta wî nakê. Îdî ji ber vê yekê Di vê ayeta han de ev nakê yanî teşbîha wê hatiye pêkirin. Çawa jî yanî roja qiyametê dema ku rabe ew ê însan ewqas bitirsin, çavê wisa belox bibe, zox bibe. Ji te re bêjim yanî ji ber tirsa wan nakê. Te dît ji xwe di ayeteke dî de jî ku Rebbê Alemê behsa însanê zalim dike ku roja qiyametê em bêjin Rebbê Alemê hesabê vê zulma wayî dinyayê ji wan bipirse. Îdî Rebbê Alemê dibêje, Dibê bere zalim nehesibênin ku me wa ji bîr kiriye. Vê zulma han dikin em întîqama wa heyfa mezlûma ji wan nastînin. Innema yuaxxiruhum liyewmin teşxesu fîhil ebsar. Dibê em texîr dikin didine paş wê rojê, kîjan rojê heta kîjan rojê wê roja ku çavê însan wisa ji hêlînê wanakî em bêjin ew ê bipekin ha em wanakî em ê bihêline wê rojê. Yanî meqsed ku em bêjin çav ji hêlinê wan kê bipekin ne ku em bêjin bi eslî belkî eslî be jî lê meqsed ji vir yanî rojeke zehf bi tirs e hema maye ku çavê wan ji cihê wan derkevin ewqas rojeke em bêjin bi tirs e. Îdî çima çavê însan wisa beloq dibin, zoq dibin? Dibêjin alimê îslamê dibê du manê vê nake heye. Yek jê Yek jê mana ku wextê mirina wî ye. Ji ber çima çima jî ji ber ku em bêjin pêxemberê me aleyhissalatu vesselam di hedîsê wî nakê de û ew kê wê de em fêm dikin yanî roja qiyametê rojeke zehf bi tirs e. Îca hinek alima gotine qiyametu kullu nefsîn mewtîha yanî qiyameta her mirovekî mirina wî ye. Zemanê ku mir Qiyameta wî nake ew e. Gotina meqsed ji vê ewan însanê ku em bêjin yanî înkar dikirin, red dikirin ji te re bêjim ha dema ku mirin tê wanakê ditirsin êdî. Ya duwa jî dema ku qiyamete bi xwe rabe wê roj ji însan çavê însana em bêjin wisa zaloq dibin yanî çima jî ji ber ku roja qiyametê rojeke zehf giran e û evan însana jî Roja qiyametê înkar dikir, digot qiyamet çênabe. Tirîş pêxemberê me aleyhissalatu vesselam digot, got ey Muhammed ka ew qiyameta ku tu me pê ditirsînî ka bêje Rebbê xwe bere wê qiyametê bîne Xwedê giravî. Yani em natirsin kengî tê ma ber bere werê. Tamam. Îdî bi her du mana jî çi. Mirina însana, roja mirina însana be, çi jî qiyameta em bêjin eslî be, her duk jî qiyamet in ji bo mirova, ji ber ku her duk jî heyata însana bi dawî dikin. Û piştî van her du qiyametê jî em ê herin huzûra Xwedê Rebbê Alemê, ew ê em bêjin hesab û kîtab ew ê ji me em bêjin yanî bipirse û em ê hesabê binakê me bidine Xweda. Êdî ji bo vê yekê Rebbê Alem got Feîza beriqel beser. Û dîsa çi dibe di vê roja han de? Ve xesefel qemer ve cumi'eş şemsu vel qemer. Heyv xera dibe, roj û heyv li hev tên komkirin. Yanî melûm e ev jî merheleke qiyametê ye. Melûm e ew ê ev tava ku ewqas şewqa wê heye. Melûm e em bêjin yanî heyv jî bi vî şiklî yanî ew ê tav û heyv Ew ê şewqa wan hekê here. Malûm e ji xwe heyv jî şewqa xwe ji tavê distîne. Ew ê ew ê heyv û tav şewqa wa herdu ka herin ew ê bibin weke hevdu. Yanî bibin weke hevdu. Yanî piştî vê nakê malûm e dema ku tav û heyv çûn îca mana wê nakê yanî şev û roj namîne. Yanî tiştek namîne. Ew ê ew ê qiyamet rabe êdî. Malûm e bi heyv û rojê em rojê xwe dizanin, şevê xwe dizanin. Ew ê ew ê yanî şev û roj em bêjin namîne. Yan jî hinek alima gotine em bêjin çawa ku em bêjin yanî dinya di zîvir wisa em bêjin bi awakî îca ew ê dijî wê nake berava jî ew ê bizîvire. Ev jî mana wê qiyamet e. Û yan jî gotine malûm e ro ji rohilat derdikeve û ji roava jî çe ava. Îdî dibêje wê demê ew ê ro ji rojava derkeve rohilat here ava. Yanî roja qiyamet ew ê wiha çêbibe. Û dibe ku Rebbê alemê mane ku ku em em nizanin hinek mane manena wê êdî jî hebin em îmanê tênin ku Rebbê alemê qadir e ku Ev roja hayê ku ji bo ku em rojekê bi tenê pêxin, ji te re bêjim bi qasî dinyayê tevî em behrê dinyayê tevî ku em bêjin benzîn be û bi qasî erdê dinyayê tevî komir be û bi qasî darê dinyayê sê qatê wê jî êzing bin, tu bixî tavê Tu bi tenê karê rojeke tenê dipêxî eger ku em bêjin pêxistina wê eydê însana be. Ji Rebbê alemê ev qas hezar sal e wê her ro pê dixe û çiçek jî jê nabe kêm nabe ha wê rojê şewqa wê nekê namîne. Yani mexsed ji vê tê malûm e çiçekî zehf muhîm e, girîng e, çiçekî zehf mezin e ku em bêjin tav bê şewq bimîne, heyv bê şewq bimîne. Ha Rebbê alemê Wê giraniya roja qiyametê dixwaze bi me bide fêmkirin. Îdî ew ê çi bibe wê rojê? Yeqûlul însanu yewmeîzin eynel mefer. Ha wê rojê însan ew ê bibêjin ma gelo cihê revê heye? Em bi kur ve birevin? Em her ne bi kur ve însan yanî cinsê însan e. Çi kî dibe bere ew ê tev wiha ew ê bêjin. Yanî dibe ku ev însan ji ber ku înka înkar dikir însanê kafir bin, malum însanê kafir bin roja qiyametê tune. Îdî ku qewimî Roja qiyametê dîtin êdî vê neqef bêjin ka em ê bi kur ve birevin ya ji tirsê ya jî ji şermê. Yanî ya ji tirsê ya ji şermê însanê însanê kafir jî mumin jî ji te ew ê tev bitirsin. Êdî êdî malûm e ew roja roj roja rojeke mezin e. Ew însanê bê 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 kafir bi û ew însanê ku gunehkar bin Tevek bi cîkî ve direvin. Çi ji tirsa xwe, çi jî ji şerma xwe. Ew ê bêjin gelo em bi kur ve birevin îro? Ha? Te dît li dinyayê digotin ka ew qiyamet kengî ye, kengî ye, kengî ye. Her wekî careke dî jî me behs kiribû. Îmamê Elî rojekî bi yekî bêbawer re dikeve minaqeşê de. Îdî ev însanê bêbawer dibêje ya Elî dibê, dibê ka mêjêne? Hûn dibêjin qiyamet heye û axiret heye û ev heye û ev heye û hûn hûn kêf û zewqê xwe hûn hûn xwe jê mehrûm dikin. Hûn gora dilê xwe hûn dibêjin hûn naxwin navexwin dibêjin araq heram e ev heram e ev heram e û kam bêjin em her şî vedixwin dikin û em ew dikin. Ê baş e eger ku rojekî hûn bimirin û em bêjin ew qiyamet piştî qiyametê axiret jî tune be ka hûn ê çi bikin? Îmam Elî jê re dibêje bi rast e eger ku tiştê ku tu dibêjê rast be tune be me hinekî teebîne û teeba me wê me bimîne yanî ti tikî tiştek ji me kêm nabe. Lê belê baş e eger ku hebe tê çi bikî. Êdî wê demê wê roja qiyametê ev însanê ku wiha dibêjin ew ê birevin bê gelo ka em ê bi kur ve birevin em xwe xilas bikin em herine ku derê xwe bixine pişta kîjan darê kîjan çiyayê kî kî me li vê derê em bêjin me bihebîne me biparêze gelo em bi kur ve birevin. Tedî malûm e di vir de îcar tedî malûm di vir de pirs e yeqûlul însan yewmeîzin eynel mefer gelo em bi kur ve birevin. Malûm e ev pirsa hanekê ne ku em bêjin ji nezanî ye yanî tê carina em jî bêjin tê carina tu dê pey yekî tu wilcikî zeft dikî tu jê dipirsî Tu dibê tu dibê êdî tu katê bi kir ve biravî. Meqseda te ne got tu bersiva wî neke dixwaze bersiva te bide te. Yani weke bêje yani îca tu tu navê lapê min de tu nikar cî xilas bî. Tu nikar her tu cî. Di vir ji vir dibêjin zimanê erebê dibêjine dibêjine ev nakê îstîfhama înkarî ye. Îstîfhama înkarî. Yani ne ku em bêjin mana ku tu tu benda wî bika cewabekî bide te. Tu dibêjî yani yani tu nikare bi cîkî ve biravî. Meqsed ji ji wê nakê ev e. Îş xwe piş ayeta ku pey re jî werê Rabbê alemê bersiva wê jî dide. Û dibe ku ev mana wê nakê wiha be jî yani ev însan nizan bi kur ve herin. Te dît malûm e dema ku Rabbê alemê di sûreyê Yasînê de jî bêje Estaizu billah dema ku însan ji qebrê xwe diradibin Dibêjin men be'ethena min merqedina. Dibê kî kî me rakir ji merqeda me, ji mezelê me, ji qebra me. Wilo şaş dimînin. Yanî weke bêje ev çi bû, çawa çêbû? Wisa dipirsin yanî. Êdî ev însan jî dibêjin gelo îro em ê bi kur ve birevin, ka cihê revê heye gelo? Êdî bersiva wan tê dayîn, dibêjin Estaizubillah, Kella la wezar. Îlâ rabbike yewmeîzîn lmusteqer, Na, cihê revê tune ye, wê rojê veger tenê bi bal Xwedayê te ve ye. Wê rojê cikî em bêjin tu bi revê tune ye. Tê malûm e di vir de wezer di zimanê erebî de cihê ku însan xwe tê de diveşêre, xwe tê de dihêwire. Tê de berê ev mehkûm firar hebûn. Tedî li welatê me ji Kurdistanê jî hebûn. Ku ji ber eskerê Romê direviyan. Tê çûn wan wan çiyayê asê xwe diveşartin ji ber eskerê Romê. He? Îca îca dibêje ew însan jî dixwazin ku yanî vî wê musîbeta hayî mezin, wê ezabê giran ku dibînin, dibê gelo ka em ê îro bi kur ve birevin, em xwe bi kur veşêrin Îca Rabbê Alemê kella la wezer. Ji we re tê gotin îro tu wezer tune ye. Cîkî hûn birevin, cîkî hûn xwe veşêrin tune ye. Bi tenê bal Rabbê hûn ê werine huzûra Rabbê xwe. Musteqer ew e, ciyê hûn bisekinin ew e, dawiya we ew e. Ciyê ku qerara we were dayîn ew e. Yanî ti hêviya Ji kesekî nekin, li hêviya kesekî nemînin, nebêjin hinek werina em bêjin, em bêjin yanî ew ê me xilas bikin, yanî ew qas em bêjin ev qas ew qas ewka wê kêferata wê dinyayê tev ev bû ji bo vê rojê bû. Tê Rebbê Alemê jî di Qur'ana pîroz de gotiye Estaizu billah, Ya eyyuhel însan inneke kadihun ila rabbike kedhan femulaqîh Ey însan, dibê heta tu bigihîjî Rabbê xwe tu sa tu tevgerê dixebitî, paşî tê tê bigihîjî wî. Em ê tev herine huzûra Rabbê xwe, Rabbê alemê ew ê hesabê vê heyatê ji me bipirse em ê herine ji te re bêjim huzûra wî neke ev qas kêferata me ev e ku em herin bigihîjin Rabbê xwe. Em bimirin bikevine mezel de ji wir jî em herine huzûra Rabbê xwe. Ev qas kêferata me tev ji bo wê ye. Ha wê rojê jî, roja qiyametê jî, Yunebbe'ul însanu yewmeîzin bîma qeddeme we exxer, wê rojê ji însan re kar û kiryarên ku kirin dê bên gotin, yanî çi kiriye li dinyayê, çi emel kiriye. Yanî ew ê tevek Rebbê alemê yanî ew ê ji wan re bibêje. Malum e gelek mane ji vê re here yan tiştê ku em bêjin qeddeme û exxere yan em bêjin ê di pêş de û ê di paş de em bêjin ka çi heye. Yan malum e ew ê were xeberdayîn jê re malum e êdî ev însanê hana kê wisa Xwedê me teva efû bike înşallah em guneha dikin em tiştekî nahesênin wê roja qiyametê Îdî ew ê ew ê em bi we neşiyar kirin ke me te ev û ev û ev kiribûn. Yanî çima jî yan tiştê ku te di pêşiya xwe de şandin çi emelê ku te şandiye û tiştê ku te li pey xwe hiştiye. Malum hinek însan vêga diçin zulmê dikin, teadeyê dikin li pey xwe em bêjin wê zulmê dihêlin. Pey xwe wê zulmê dihêlin. Ev jî Ev jî ji wan re şahid in. Tiştê ku li pey wan de maye. Malûm e însan, însan ya emelê ku di pêşiya xwe de şiyan ya jî ê ku li pişt xwe hiştiye. Em bêjin yanî bi wan tê mesûlkirin. Tên malûm e hinek însan hene li dinyayê xêr na dikin, mesela em bêjin rêkî vedikin belkî nabînin ku ew riya xêr diçe serî yan na. Dibe rokî zemanekî siltanek hebûye, ew wezîrê xwe cilê xwe wisa diguherînin, bêjin cilê însan ne em bêjin wisa ew li xwe dikin. Di nava bajêr de li gunda digerin dibê gelo ka însanê me çi dikin, halê we çi ye em bi çavê xwe bibînin. Siltan û wezîr leqayî leqayî însanekî pîr dibin. Dimeyzin ev pîrê hanekê di destê wî de em bêjin wisa fîdanek heye di deyne. Ji bo xatir em bêjin ew fîdana wî bibe darek ya tiştek. Dibêjin silavê tine selam aleykum aleykum selam apê hecî dibe ev fîdana hate danî ji te bêjim yanî tu nabînî ku bibe dar. Tê beriya wê tê bimirî ji bo ji bo bûna darekî zemanekî dirêj lazim e. Dibe belê rast e. Dibe ev darê hewin dibînin bê belê. Dibe ê ku ev dar çandibûn wan jî ev dar nedîtin lê belê çandin gobere ê piş me re vê bibîn. Dibê wellahî te zehf cewabeke xweş da. Dibe kîsek zêr didiyê de. Kîskekî biçûk. Kîskî biçûk zêr didiyê de. Evê pîr dîsa siltana dibêjin. Bi siltan dibêje nizane ku siltan e. Bê felan kes pê çi ye? Bê kamey zêne wa dara min fêkî da jî. Ev kîskê zêr min jê kar kir. Dibê wela ev cewaba te jî xweş bû. Kîsik kêdî didiyê de. Bê felan kes dibê çi ye? Dibê dibê xelqê xelqê ku li vir dara çênin dibê darê wa Carekî tenê fêkê dide, va ê min du cara da. Rebe kîsikê dî jî didiyê de, dibê ev cewaba te jî zehf xweş bû, ji wezîr re bê wezîr em herin ev însanê haneke zêre me venahêl. Êdî însan li pey xwe çi dihêle, pêşa xwe çi dişîne Rebbê alemê yanî em bêjin yanî ew ê li gor vanekê ew ê bi wan re ew ê muamele bike. Rebbê alemê wê rojê çîştê ku heyî tevekî ew ê hîsab bike, bîne ber çavê wanekê ew ê emelê xwe bibînin. Rebbê alemê li gor vî emelê hanekê ew ê wan mesûl bigire. Ew ê wanekê ji van emelê hanekê mesûl bigire. Rebbê alemê tu zilmê li kesekî nake. Bi alamet Qur'ana pîroz de jî gotiye, gotiye ev nekê ew maye ku we bi destê xwe kiriye. Çi we bi destê xwe di pêş de şandiye yan jî we li pişt xwe hiştiye. We li pişt xwe hiştiye. Malûm e gelek însan hene vêga em bêjin bajara welata xwe re dikin, însana dikujin, însana Te'deyî û eziyetê li wan dikin. Dibêjin qey ew ê ev neke ji me re kar bimîne. Ka mêjin zalimê ku zilm kirin çawa terkî welat bûn çûn. Ka mêjin ha roja qiyametê ji Rebbê alemê ew ê hesabê wê dîsa ji wan bipirse. Li dinyayê jî Rebbê alemê ew ê wan rezîl bike û li axretê jî Rebbê alemê ew ê wanekê rezîl bike, yanî ji vinekê nafiltin. Di roja qiyametê dema ku çine huzûra Rebbê alemê ev tev xeberdayîn tên ev xeber têne dayîn ji wan însanan re, çi emelê ku kirine. Çi emelê ku em bêjin çi qenc çi xirab. Çi qenc çi xirab. Çi kiribin roja qiyametê ew ê wênakê bibînin. Îdî Rabbê Alemê bi vênakê ji me re dibêje. Yanî ji me ey însan şiyar bibin ev roj li pêşiya we ye, pêşeroja we. Çi qiyameta biçûk çi qiyameta mezin. Me got qiyameta biçûk mirina însana ye, qiyameta mezin qiyameta ku em dizanin. Her du jî qiyamet in. Her du jî qiyamet in. Her du jî êdî heyata me bi dawî dibe, êdî firseta me yê ku em emel bikin namîne. Firseta me yê ku em emel bikin namîne. Êdî defterê emela têne girtin ji wê ji wê kêlîkê pêştir. Êdî wê demê heta wê demê ka te çi kir, te li pişt xwe çi hişt û te li pêşa xwe te çi şand tê wê bînin. Ji xeynî vê nakê pêştir çiştek tune ye. Her wekî di Qur'ana Kerîm de di ayeteke dî jî ku Rebbê Alemê kul kullu nefsin bîma kesebet rahînetun. Yanî her kes girtiyê girtiyê emelê xwe ye. Ti caran girtî hene însanê em bêjin girtî, mehpûs, ti em bêjin girtî ne. Yanî em bêjin ev însanê hane kê ji heysiyet emelê xwe ve hatine girtin. Îdî însan jî ji heysiyet emelê xwe ve ew neke jî rehîne ye. Yanî li gora wî emelê ew were cirmkirin, were cezakirin. Îdî bêriya ku ew roja giran bi ser me de were, lazim e em li gor wê em emelekê ji xwe re amade bikin. Rebbê Alemê wê roja qiyameta piçûk ku mirina me ye. Rebbê Alemê mirineke ser îmanê nesîbê me bike û beriya wê Rebbê Alemê tewbeke nesûh nesîbê me bike. Rebbê Alemê nesîbê me bike ku Em terka gunehê xwe bikin, em wa guneha em dubare nekin. Em tewbeke ku wilo tewbe bikin ku ti carekî em nevegerine wan gunehê xwe. Û Rebbê Alemê serdemî wê tewba me yê nesûh jî gunehê me tevveka efû bike. Me rûspî bibe huzûra xwe bi emelekî salih, rûspî, serbilind. Rebbê Alemê heşra me we temaşevanê hêja Digel qencê xwe da bike înşallah heşta me bi wan re bike. Me me ji wan kesa binivisîne, me ji wa re bike heval û me ji şefaeta pêxemberê xwe aleyhîsselatu wesselam Rabbê alemê me we teva mehrûm neke, me bixe cîranê wî nake li cennetê, me bixe cennetê fîrdews, Rabbê alemê hefza me ji ezabê xwe bike, ji xefletê bike. Rabbê alemê piştî ku hîdayet daye me, Rabbê alemê lingê me neşemtîne, qelbê me neşemtîne. Qelbê me tije îman bike, wê îmana ku kêm nebe zêde dibe û qelbê me bi îmanê tijî bike ku meqseda me, armanca me, evîna me her Xwedê be, her pêxemberê wî aleyhîsselatu wesselam be. Rebbê alemê bi vî halî, bi vê bi vê rewşê Rebbê alemê bi vî halê ku me îman anî û me ji toba me tobeka nesûh kir, bi vî şekilî ruhê me teslîm bistîne û di kelîma dawî de jî ku nefesa me ya dawî de jî Rebbê alemê bi vê kelîma hayê ku Eşhedû en la îlahe îllallah Û eşhedû enne Muhammeden ebduhu we resûluh. Rebbê Alemê bi vê kelîma hanekê Rebbê Alemê nesîbê me bike ku em ji vê dinyayê em veqetin. Ji ber ku Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam gotiye, Men kâne âxiru kelâmihî lâ îlâhe îllallah dexelel cenne. Kî go kelîma wî ya paşî, dawî, beriya mirinê La îlahe îllallah bê, dikeve cennetê. Rebbê alemê vênekê nesîbê me û we jî bike înşallah. Gelek temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, em dîsa hatina dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de, emanetê xwe dabin, em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu.